وگرا مالباتên Kurd بۆ Efrînê û gundewarê wê ye. Di heyema çend rojan de çendîn malbatên Kurd yên derbeder, koçberkirî û penavber vegeriyane zêdên xwe. Ji her du taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê her wiha kampên Şehbayê û ji welatên Lubnan, Tirkiye û Herêma Kurdistanê vedigerin. Jêdereke agahdar ji Efrînê taybet dazanîn ku du malbat ji gundê Penêreka ku ew gundekî meydana li navçeya Raco ye, her wiha 4 malbat ji navçeya Mabata vegeriyane. Li navçeya Bilbilê jî malbateke Kurd beriya çend rojan vegeriya zêdê xwe li gundê Qastel Xudriya. Ji derê tekeskir ku ji her gundekî malbat vegeriyane. Tevî ku di rêyên zehmet û astan gire tên, ku di van çend roj, heftî û heyvên dawiyê de bi sedan malbat vegeriyane û pêl jî berdewam dike. Beriya niha siyasetmedarê Kurd Ednan Mustafa taybet dabûzanîn ku di meha Tîrmehê de di çarçoveya 20 rojan de 8 malbat vegeriya gund û navçeyên Efrînê. Ku di nav wan de gundê Husê ku ew jî gundekî navçeya Mabata heye. Ednan Mustafa tekeskir ku her çi qas binpêkirin û zêdegavî hebin, dîsa jî ji jiyana kampan baştir e, ji ber ku man û vegera li ser cihên bav û bapîran dibe rêgir li ber encamdana guhertina demografî û nasnameya Kurdistanî ya Efrînê parastî dimîne.